bajarê darê ku niha tenê wekî gund maye nayê zanin ka çend hezar sal beriya zayînê hatiye avakirin. Lê tenê tê zanîn ku ji aliyê mirovan bi destê mirovan ve bi kolandinê hatiye avakirin. Li vî bajarê ne beton, ne çîmento û ne jî hesin hatiye bikaranîn. Latê spî hatiye kolandin û bajar di hundirê zinar de hatiye avakirin. Mirovan bi hezaran sal berê bêyî ku xwezayê biêşînin û bêyî ku hevkêşiya ekolojiyê xerab bikin bi kevir, dar û ber re hevaltî kirine.